Berheviyên meha Remezanê li Mûsilê dest pê kirîne û xelk bi rêjeka berçav qesta bazaran dikin ji bo kirrîna pêdawîstiyên vê mehê. Li Mûsila kevn û li bazarê Ettarîn ku kevintirîn bazar e li vî bajarî, wekû caran xelk qesta dukanan dikin û pêdawîstiyên meha Remezanê dikirin û hawlatî dibêjin ku rewşa jiyana beşekê xelkî ne li astê pêdivî ye. Lê di meha Remezanê de ew bi goreyî şiyanên xwe pêdawîstiyên rojane dikirin. تحضيرات الشهر رمضان بالمائدة العالم تجي تسوق. Sebaret amadekariyên meha Remezanê ji bo sifra rojane xelk qeysî û kişmiş û bahîvan dikirît û pêdiviye sifrê de hebin û taybet qeysî û gîs xwarinên serekî ne digel kirîna buharata. وشغلات العطارية الفلفل البهارات. Helbet Mûsil hatiye naskirin bi babê hejaran ji ber erzaniya bazarî, lewma ne bi tenê xelkê vî bajarî, belku ji Herêma Kurdistanê jî qesta bazarên Mûsilê dikin ji bo kirîna kerestên xwarinê. Xelk bi dehan kîlometra qut dikin ji bajêrên herêmê da ku bi bihayekî erzantir pêdawîstiyên meha Remezanê bikirin. Li Hewlêrê re hatûne û şarî Mûsilê şarekî feqîr dost, hemû şteşî erzan e, serekî minasib, hesîdê hazir e, şarekî emîn û aram, şarekî feqîr dost, xelk dost, hemû şteke jî sereke minasib e. Em hatîn tişta bikirin, biharata û filfilka û kariyê û gijnîja û hemî tiştî em ê kirin. Em ji Zaxo hatine vêrê û Mîsil birayê me ne, em ferqa Kurd û Ereba nîne û em birayê êkin, ferqa me nîne. Sal bo salê bazarên bajarê Mûsilê pitir hebûna hawlatiyan pêve diyar e û taybet ew bazarên kevn û bi nav û deng. Ji ber ku Mûsil her ji kevn de bi senterekê bazirganî hatiye naskirin û xelkekê zor qesta bazarên wan dikin û bi taybet digel hatina meha Remezanê. Kawa Omer Dengê Amerîka, Mûsil.